Le cadde İstiklal İstanbul'u ku karabalıktırın cadde Türkiye'ye u rojana bide hazaran geçtiler serdana ve caddeye dikin. Pişti herişa bi takımeni şeş kesan canı hoş desta u haşti u yek kez cibrindar bun. Caddeye navdar bırakırına bir yara kadar hayatı çune hedi vedgere ser revşa xoya asayi. Ji partiyen siyasi bigirin hatta da mutezgehin medeni balyoz u nünerin ayini serdana caddeye dikin. U ve ilişa terörî şermezar dikin. Patrikye dera Ortodoksên Romanya Fenera İstanbulê Bartolomos li cihê teqînê derbarê bûyerê de taybet bo Kurdistan bîstûçarê hestên xweраber kir û qurbaniyên bûyerê bi bîr anî. Rum Patrikhanesi ve Rum cemaati olarak Em wekî Patrîkxane û cemaeta Roman bûyerên vîawayiyên terorî bi tundî şermezar dikin. Em hêvî dikin ku hemû mirov di nava aştî û aramiyê de bijîn. Sibê û êvaran di hemû ayînên xwe de jî bi diayan ji Xwedayê mezin em vê daxwazê dikin. Em hêvîdarin aştî, aramî û yekîtiyeke mayîn de di kurtedemekê de veger welatê me û herkes di nava aramî û şadiyê de bijî. barış, birlik ve beraberlik. Hiç kesek dê nekare aştiya navxweyiya Tirkiyeyê têk bibe û welatê me ber bi rewşeke alûz ve kaş bike. Serokê Giştî Partiya Zaferê Ümit Özdağê ku taybet derbarê penaberan de bi helwesta xwe ya dijminane tê rojevê û li dijî zimanê Kurdî jî xwedî nêrîneke nijadperest e di serdana xwe ya caddeya İstiklalê de ji ber teqînê Wezîrê Karê Navxweyî Tirkiye Süleyman Soylu suçdar kir. İçişleri Bakanı da Türkiye'nin Me bihîst ku ber bi teqînê re Wezîrê Karên Navxwe Süleyman Soylu ku li Sûrî bû wekî çavkaniya herîşê hin dever destnîşan kiriye. Gelo bi rastî jî li paş vê bûyerê ew dewleta ku Soylu destnîşan kirî heye em ê di rojên pêş de bibînin. Ji ber ku agahiyên li ber destê min jiyên Süleyman Soylu yekser cuda xuya dikin. tehdit bununla da sınırlı değil. Li Aliyedin proseya dermankirina birîndarên teqîna caddeya İstiklalê jî berdewam dikin û piştî teqînê asta ewlehiya bajarê Stenbolê hate zêdekirin di serî de jî deverên geştiyariyê û caddeyên wekî İstiklalê. Piştî teqîna li Stenbolê li kolana İstiklalê şeş kesan canê xwe ji dest dabû, heştê û yek kes jî birîndar bûbûn. Ji bo qurbaniyan platformek hate danîn. Hem welatî û hem jî partiyên siyasiyên li Tirkiye serdana kolana Taksimê dikin û li platformê qerenfîlan datînin ji bo wan qurbaniyan û her wiha wan bibîrtînin û vê êrişê şermezar dikin. Azad Altun, Kurdistan 24, Stenbol.